A. Qonaxa pêşî ya pirsgirêka mezin a yekdestdariya şaristaniyê mirov dikare di navbera salên sê hezarî berî zayînê 500 piştî zayînê de bi cih bike. Yekdestdarî ew rêxistin e ku di şertên zeman û mekanên cuda de bi rêbazên cûr bi cûr ji civakê berhemê zêde yê mezin vediziye. Ji civakên Sumer, Misr û Harapayê ji salên sê hezarî berî zayînê ve bi rêbazên em dikarin ji wan re sosyalîzma Fîrewn jî bibêjin ji cotkariyê berhemekî gelekî zêde bi dest xistiye. Modela pêşiya mezin a daneheva sermayeyê ye. Li gorî civaka neolotîk bereket têra xwe zêde bûye. Vê bereketê bi xwe re bajar, çîn û dewlet derxistiye holê. Li ser derfet û îmkanên berhemê zêde yên bi civaka neolotîkê ji zû ve dest pê kirî yan bi rêbazên zorê yan jî bi yekdestdariya bazirganiyê serdema mêtinkariya mezin a pêşî dest pê dike. Bêguman di sosyalîzma Fîrewnan de mirov bi nanozikê têne xebitandin û evdên têne xebitandin mîna cinsekî cihê yê heywanan têne dîtin. Di vî şêweyî de mêtinkarî bingeh e. Bi kurtî, xeleka orjînal a pêşî ya mêtinkariya navend hawîrdor a roja me ya îro bi vî awayî hatiye damezrandin. Em bûyerên bi vî rengî bi awayekî eşkere di civaka Sumeran de li ber rohniya belgeyên di destên me de dikarin bibînin. Bêguman bi vî şêwazî hilberîn û desteserkirina berhemê zêde mîna xencera li nava dilê civakê hatibe xistin rê li ber pirsgirêkên mezin vedike. Dîroka mîtolojî û dînan bi çîrokên van pirsgirêkan tijî ye. Eger em mînakan bidin, dema ku destana Gilgamêş, tofana Nuh, efsaneyên Adem Hawa û Habîl û Qabîl, hûnandina Cennet Cehennemê, pevçûna Xuda Enkî Xudawend Înnanayê, nakokiya şivan cotkar ên pêşî tên vegotin, di meseleyê bi xwe de ya efsane dixwazin îşaret pê bikin bi awayekî pir zelal ew e ku xencerkirina bi destê yekdestdariyê Ango ça bi zor girtiye û mîna heywanan bi zor xebitandiye û bi vî awayî berhemê zêde desteser kiriye. Bêhejmar çîrokên bi vî rengî yên talan û xebitandinê dikin mijar û mirov matmayî dihêlin, bê guman wê zimanekî sergirtî bi kar bînin. Divê mirov baş zanibe ku di wê demê de bi qasî serdestiya îdeolojîk herî kêm serdestiya fizîkî jî bi bandor e. Eger dîrok bi rastî carekê jî bi zimanê bindestan û yên hatine talankirin bihata nivîsandin, wer xuya ye ku em ê ji ya ji me re hatiye pêşkêşkirin bi rabihuriyeke gelekî cuda re rû bi rû bibûna. Bi tenê hejmara koleyên di piramîdên fîrewnên Misrê de hatin xebitandin ji milyonan dibihure. Ev kole li devereke mîna xirbeyên heywanan komkirî dihatin girtin û bi qasî heywanan jî zikê wan nedihat têrkirin û di bin wan qamirçiyên kujêr de di wan avahiyên xeternak de dihatin xebitandin. Wan koleyên heywan ên milkê xwe didîtin bi vî awayî dixebitandin. Milekî din ê yekdestdariyê eskerên wê jî êrîş dibirin ser komên li derve û ji van koman bi tenê erd û alavên kêrhatî desteser nedikirin, ji bilî yên dikuştin bi tevahî koma kêrhatî jî êsîr dikirin. Avahiyên weke kelhe, birc, qebr, arena, qesr û perestgeh ku îro jî mirovan matmayî dihêlin bi van êsîran dihatin avakirin. Eger bi milyonan ji wan di van cihok û erqên pêşî yên avdaniyê de nehatana xebitandin, bi her halî wê ewqas berhemê zêde nehata bidestxistin û wê avakirina van avahiyên mîna dêwan mimkûn nebûyana. Ya din jî wê jiyana cenetwarî ya yekdestdariyê misoger nebûya. Vegotinên bi koka xwe yên şaristaniya navendî ji bo ku vê pêvajoya xeternak cuda nîşan bidin, bi heman awayê mirovan matmayî bihêle, di serî de îdeolojî gelek saziyên joravahiyan pêş de birine. Nexasim aqlê analîtîk qonaxa xwe ya herî berdar pêk aniye. Di pêşengiya yekdestsariya rahib de ji utopyayên mîtolojîk heta bi tabloyên cennet cehenemê, têrê neke ji ravekirinên felsefî heta bi zanistê, heta bi agahî û zanyarên bersivên herî baş bidin fenomenên xwezayê bersiv hatine pêşdebirin. Ji bo bi hêsanî bi rê ve bin gavên pêşî avêtine nivîs, matematîk, astronomî û biyolojiyê. Ji bo xweşhaliya tebeqeya yekdestdariyê di encama gera li dermanên nebûyî de bingehê zanista bijîşkî hatiye danîn. Gera Gilgamêş li gihayê bêmiriniyê beşa herî bi heyecan ê destanê ye. Mîmariya avahiyên kevirî ji bo nemiran teknîka avahiyên nemir pêşde biriye. Wexta ku mîtolojî kêm maye pêvajoya dînên bêtir hişk dogmatîk dest pê kiriye. Ji bo ber dilê mirovên ketine rewşên xeternak xweş bikin, Xwedayên bi pêjna xwedaqiralan ava kirine. Aqlê analîtîk belkî jî berhema xwe ya herî mezin di gavavêtina dînên yekxwedayî de pêşkêş kiriye. Ne bi tenê rê li ber pirsgirêka civakî hatiye vekirin, bi şêweyekî herî xeternak pirsgirêk hatiye çêkirin. Mîna kabûsê ketiye ser çanda madî û manewî ya tevahiya civakê. Di Sumerî de maneya vegera li xwezaya dayika pîroz hê wê demê li gotina Amargî hatiye barkirin. Mirovatiya piçûk hatiye xistin bi çirayê li rabihuriya xwe digere, xuziya xwe pê tîne. Ev kirine îdeolojiya demek berî demekê bimre û bigihîje cenetê. Jiyana cenetwarî ya li rûyê erdê carna mîna xeyaleke dema neolotîk a bê jiyîn êdî ji dinyayê din re têne hiştin û dibe mijara utopyayan. Têgihiştina dinyewî, sekuler, cihê xwe ji wan têgihiştinan re hiştiye ku ji bilî axretê nikarin li tiştekî din bifikirin. Li hemberî vê pirsgirêka xeternak dinyayê curbicuriya xwe ya di nava dewlemendiya xwe hemûyî de ji dest daye, hiştine ku weke cihekî ezab were tesewirkirin. Exlaqê civakî û polîtîkayê derba kuştinê ya pêşî bi vê pirsgirêka yekdestdariyê xwar. Qadên exlaq û polîtîkayê ku kevirên avakirinê yên civaka komunî ne, têne tarûmarkirin, polîtîka serwer û exlaqê serwer ên xweserî endamên komên teng ên yekdestdariya jor serwer kirin. Polîtîka û exlaqê civakî beriya were pêşdebirin 100% ji hev hatiye belavkirin. Li şûna wan jî weke nîzama xwedayî dînîtiyên jiyanê û îdiayên îlahtiyê yên serweran hatin danîn. Bi tenê ew heq dane civakê ku van vegotinan weke baweriyên pîroz qebûl bike. Çawa ku tê dîtin bi tenê pirsgirêka civakî nehatiye çêkirin, ji wê jî wêdetir civak ji civakbûnê derxistine, veguherandine xirbeyê heywanan ê yekdestariyê. Kirine ku evdîtî, koletî weke rejîmeke asayî were qebûlkirin. Koletiya jinê ya şaxên wê xwe heta bi dema pêşî ya hiyerarşîk ber din jî veguheriye mijara herî berfireh a jiyanê. Mîna ku ji civaka dayikê ya neolotîk, ji civaka dayika pîroz tolê hilînin, nîzamên xwedayî yên bi serweriya mêr hatin avakirin. Xwedawendiya jinê şopên wê hêdî hêdî wenda dibin, xwedayên di formê mêr de serdema serweriya wan a bi heybet dest pê dike. Hê di wê demê de jin hem di tevahiya perestgehê de hem jî di kerxaneyên rezîl de naçarî fahîşetiyê kirin, ew di wir de girtin. Bi teknolojiya avdaniyê ya heyî ev dema bi bereket mirov dibîne di dawiya salên 2000 î berî zayînê de dikeve pêxîrtengiyeke dijwar. Hem hişkesalî hem jî xwêgirtina erdan di vê pêvajoyê de bi tesîr bûne. Lê bi awayekî bingehîn piştî navbereke bi qasî 2000 salan hîmên damezrînê bi bandora pratîka civakî bi awayekî xwezayî diderizin. Harappa ji zû ve belav bûye, bêdeng bûye. Misir bi nakokiyên kûr ketiye rewşekê nikare dewam bike. Li cem Sumeran jî koma etnîk a serdest ji zû ve cihê xwe ji etnîsîteyên din ên şaristaniyan re hiştiye. Sîstema şaristaniya navendî ya vê demê ji bo pirsgirêkên giran ên rê li wan vekiriye çareser bike du rêyên girîng ceribandine. Ya pêşî xwe ber bi derve ve belav kiriye. Piştre pêvajoya emperyalîzm û mitîngehkirinê ku wê gelek caran derkeve pêşiya me bi tenê ji bo demekê çareseriyan bi pêş dixe. Lê dîsa li ber pirsgirêkên nû rê vedike. Pirsgirêk çareser nebûne. Berevajî bêtir belav û zêde bûne. Pirsgirêkên li navendê, metrepolê zêde bûne. Ji bo demekê derxistine derve, vê yekê kiriye ku qismî bêhna wan bê ber wan, lê paşê ev pirsgirêk qat bi qat zêdebûyî li wan vedigerin. Di dîrokê de ev xelek bi cîguhertina timî ya navend û hawîrdorê gelek caran derdikeve pêşiya me. Ez yeqîn dikim ku metrepola Sumer ji sê aliyan ve heta mirov deryayê jî lê zêde bike ji çar aliyan ve xwe derxistiye derve. Ber bi rojava ve berhema belavbûna wê ya pêşî Misira Nîlê ye. Heye ku Misir pêşî weke kolonî paşê jî serbixwebûyî bi pêş ketibe. Bêyî desteka derve pêşketina şaristaniyek mîna Misirê ya li cografyayeke çar aliyên wê girtî îhtimaleke kêm e. Ber bi rojhilat ve belavbûna Sumeran li peravên Sindê jî rê li çêbûna Harapayê vekiriye. Heman helwesta me ji bo Harapayê jî di cih de ye. Bêyî desteka derve Harapa li çolê bi tenê dikarîbû bibûya mucîzeyek. Li Çînê jî bi salên 1500 î berî zayînê re hilatina qiraltiya pêşî. mirov bi heman nêzîkatiye rave bike di cih de ye. Hînê di destpêka hilatina xwe de têkiliya navend hawîrdorê di pêkanîna şaristaniya wê de xisleteke bingehîn e. Yek ji qadên girîng ên belavbûnê ber bi rojhilat ve li Îrana îro cîranê Sumeran şaristaniya Elamsûsê ya li Sûsîanayê bû. Belavbûna ber bi bakur ve jî ji aliyên komên otantîk ên Mezopotamyayê û hêza bingehîn a avakirina şoreşa Neolotîkê Aryen Hûriyan ve di ser Babîl û Asûrên zêde ji navendê nedûr re pêk hatiye. Hûriyên ku Sumer, Aqad, Babîl û Asûran timî hewl dida wan bikin kolonî, mêtingeh, belkî jî berxwedana herî mezin a dîroka xwe li dijî vê şaristaniya navendî ya pêşiya orjînal pêk aniye. Mirov dikare vê pêvajoyê di kevalên Sumeran de bibîne. Destana Gilgamêş bi xwe jî eşkere tîne ziman ku sefera pêşî ber bi daristanên bakur ve hatiye kirin. Ji xwe Iraq, Uruk a hemdem ku hê dikele, dewama vê rêwresm û rastiyê bi awayekî balkêş nîşan dide. Nakokiyên Kurdên bi koka xwe Hûrrî û Erebên bi koka xwe Semîtîk belkî jî xisletên xwe yên ji Nebî Nûh mayî hê tînin ziman. Bi tenê tiştê guherî navend hawîrdor, hegemon û teknîk e. Hûrrî qebîleyên orjînal ên kevana bi bereket in. Şoreşa cotkeriyê hûr û kûr pêk anîne. Ji lewra xwediyê wê hêzê ne ku hem li ber xwe bidin hem jî şaristaniya xwe pêş de bibin. Bêyî ku hewcedarî navenda Sumer bibin, di salên sê hezarî berî zayînê de yekemîn navendê xwe yên bajaran ava kirine. Gelek daneyên arkeolojîk ên vê yekê piştrast dikin derketine ser rûyê erdê. Nexasim li nêzî Urfayê kevirên mezin ên abîdeyî yên beriya şoreşa Neolotîkê hatine danîn li girê Navikê salên 10,000 8000 berî zayînê ji aliyê nîşandana koka şaristaniya vê deverê di cîhana zanistê de bi awayekî xurt Holanda hê dewam dike. Li gorî texmîna min a şexsî koloniyên bi koka xwe hûrrî cara pêşî li Mezopotamyaya jêr a Sumeran bi cih bûn. Ji lewra mirov dikare ku împaratorî avakirina Hîtîtî û Mîtaniyên bi koka xwe hûrrî ji salên 1600 î berî zayînê ve li Anatoliya Navîn û li Başûr Rojhilat fêm bike. Li van qadan îhtimala pêşketina şaristaniyê din jî heye. Analîza abîdeyên li girê navikê dikare derbarê şaristaniyên cuda de rê li ber fikrên nû veke. Belavbûna Sumeran bi rêya deryayê ango Kendava Basrayê li Ummana û Yemena îro û heta li Hebeşistanê rê li avabûna koloniyên şaristaniyan vekiriye. Li Ummanê hebûna bajarekî herî kêm bi qasî mezin Harappayê tê zanîn. Rêya duyemîn a derbaskirina pêxîrtengiyê ji aliyê Babîl û Asûran ve hat ceribandin. Babîliyan îndustrî û zanist pêşde birin, Asûriyan jî yekdestariya bazirganiyê ava kir, bi vî awayî bê navber hewl dan şaristaniya Sumer ji pirsgirêkên giran rizgar û belav bikin. Babîl di zanist û endustriyê de London, Parîs, Amsterdam û Venadîka rastî ya demê ye. Heta di dema xwe ya mezinbûn û bilindbûnê de ji New Yorka roja me ya îro hezar qatî bêtir xwedî nav û deng bû. Skender bê sedem nefesa xwe ya dawî li Babîla temirî neda. Saddam jî belkî qurbanê dawî yê trajîk ê eşqa Babîlê ye. Hê bi hezaran ên wisa hene ku di nivîsê de bi cih nabin. Ez dema hewl dim yekdestsariya bazirganiyê ya Asûrê analîz bikim, yekser yekdestsariyên bazirganiyê yên Venedîk, Hollanda û Îngilîz têne bîra min. Yekdestariyên bazirganiyê yên Asûr ên bi Fenîkiyan re belkî jî di dîrokê de bi rastî şîrketên herî afirîner û jêhatî bûn. Bêguman ji Asya Navîn heta bi rojavayê Anatolyayê, ji Erebistanê heta peravên Derya Reş tevna bazirganiyê danîn û xurt kirin. 100% e ku împaratoriya bazirganiyê ya herî mezin û pêşî damezrandine. Salên du hezarî, 1600, 1600, 1300 û 1300, 600 berî zayînê ev extapotê bazirganiyê ku xwe di sê deman de nîşan dide di dîrokê de yekemîn e. Lê di bazirganiya xwe de ji bi sînor belavkirin û kûrkirina şaristaniya navendî ya Sumerê wêdetir ti nirxekî xwe yê çareserker nîne. Ji xwe yekdestdarên bazirganiyê divê her tim rahib, esker, rêveber hevparê yekdestdariya sereke bin. Li hevnekirina di nava wan de ji pevçûna li ser pargirtinê wêdetir naçe. Lê Asûr bi qasî 1500 salî şaristaniya navendî ya Sumerê li ser pişta xwe hilgirt û ev divê ti carî biçûk neyê Yek ji xelekên bihêz ên zincîra şaristaniyê ye. Ji ber ku Harappa, Umman, Hîtîtî, Mîtanî û Misir nebûn xwedî heman serketinê di nava xwe de bi hêsanî ji hev de ketin. Asûriyan bi rêya Fenîke, Med Persan û Hîtîtên dereng. Bi rêya bazirganiyê bandor li şaristaniya Grek kirin û nabe were înkarkirin ku di dewamkirina bênavber a şaristaniya navendî de bi rola diyarker rabûne. Yekdestdariya bazirganiyê pirsgirêkan çareser nake. Lê gelek berhemên şaristaniyê yên pêşveber li her alî belav dike û ji bo bigihîje û demeke dirêj li ser piyan bimîne derfet û îmkanê dide. Naxwe wê bikete rewşa Harapayê. Belkî jî dubareyên çend hezar salî di dîrokê de biqewimiya, lê dîsa jî yekdestdariya bazirganiyê yekdestdariya herî bêrehm a daneheva sermayeyê ye, divê mirov ji bîr neke ku nûnerê wê yên siyasî çawa ku di mînakê bircan de hat dîtin, ji kirinên herî zalim û xedar xwe paşve nadin. Ji vê jî zêdetir, cudahiya di navbera buhayên alavan de û cudahiya di navbera mal û mesrefa lêçûyî de bi kar tîne û bi keda herî kêm karê dike. Ev kara yekdestdariyên bazirganî dikin, xisûsek e ku baş tê zanîn. Em li vir behsa kirîn û firotina metayên biçûk û bazirganiya wan a bi armanca serfkariyê û ne bi armanca karê ye nakin. Divê timî di bîra me de be ku em behsa bazirganiya yekdestdariyê ya bi armanca karê dikin. Bi îhtimaleke mezin bi sedema ku nekarîbû derkeve derveyî Harapayê û nekarîbû bazirganiyê pêş de bibe, Harapa hilweşiyaye. Tê zanîn, xanedaniya nû ya Misirê jî salên 1600 hezar berî zayînê ji ber ku nekarîbû ber bi derve fireh bibe û jê nehat yekdestdariyê ava bike, bi pevçûnên navxweyî û êrîşên ji derve temiriye. Eger bi qasî Sumeran belav bibûyana, belkî jî dinya me gelekî cuda bibûyana. Çînê hewce nedît ku ber bi derve fireh bibe. Belkî jî ew bi xwe têra xwe fireh bû. Eşkere ye ku şaristaniya navendî ya pêşî bi teqandina bendên li pêşiya xwe pirsgirêkên giran ên rê li ber wan vekir û bi belavkirina wan a li dinyayê karîbûye bigihîje qonaxeke cuda. Fikirdar hene ku dibêjin dibe ku di dîrokê de di demên 1600 1200 berî zayînê de şaristaniya Anatolya, Mezopotamya û Misrê cara pêşî gelek ketin zik hev û bi vî awayî karaktera hegemonîk a navendî girtin. Jê re serdema zêrîn a bajarbûn, bazirganî û arîstokrasiyê neyê gotin jî eşkere ye ku ew ji nişkê ve ji qonaxekê gihandine qonaxeke gelekî jor. Eşkere ye ku alîkariya belavbûna pirsgirêkê kiriye di tim û tim cihguhertina hegemonya navendî de rol girtiye û kiriye ku temenê wê dirêj bibe. Peymana Qadeşê ya navdar sala 1280 berî zayînê vê rastiya demê nîşan dide. Pêxîrtengiya şaristaniya navendî salên 1200 800 berî zayînê ket navê, kengî teknîka hesin ket pêşiya teknîka tûnc salên 3000 1000 berî zayînê sivik bû. Pêşketinên di teknîkên hilberîn û şer de timî cudahiyên demên xwe diafirînin. Bêguman a diyarker pêşketina civakî ye. Lê ev pêşketin ji nêz ve têkiliya xwe bi teknîkê re heye. Navenda hegemonîk cara pêşî ye ku derdikeve derveyî Mezopotamyayê. Gavên pêşî yên ber bi Rojava ve, Ewropayê ve têne avêtin. Di erdê re Împaratoriya Med Pers salên 600 330 berî zayînê, di deryayê re jî Fenîkiyan salên 1200 330 berî zayînê ev gavên qonaxa derbasbûnê pêk tînin avêtin. Urartu jî salên 850 600 berî zayînê bi roleke bi heman rengî rabûn. Pêxîrtengiya civakî bi teknolojiya hesin û rêyên bazirganiyê yên belav bûn û kirin bin ewlehiyê bi temamî derbas nebe jî sivik bû û dewam kir. Rêyên bejî yên bazirganiyê yên Împaratoriya Med Pers pêngava Fenîkiyan a li ser bazirganiya Derya Spî girîng e. Grekî demeke dirêj naçar weke kolonî û mitingehên van her du şaristaniyan man. Dîrok her çend şaristaniya Îonyayê orjînal bihesibine jî lêkolînên rastî nîşan didin ku her tiştê xwe ji belavbûna van her du şaristaniyan girtiye. Wexta em li bandora Med Pers û Fenîkeyê bandora Misr, Babîl û Girîtê jî zêde bikin, em ê bibînin ku şaristaniya navdar a Grek bi giranî ji derve hatiye û ev rastiyeke înkara wê nabe. Bêguman mirov nikare senteza Grek Îonyayê biçûk bibîne. Lê eşkere ye ku orjînal nîne. Ji xwe ti şaristanî orjînal nîne. Tevahiya wan nirxên civaka neolotîk yan bi desteserkirinê yan jî bi yekdestdayiya bazirganiyê û bi piranî jî bi xebitandina her du rêbazan di zik hev de bi dewşirmekirina nirxên civaka neolotîkê xwe ava kirine. Dibe ku veguherandibin û sentezê nû afirandibin. Lê çawa ku Gordon Childe jî diyar dike,. Vedîtinên teknîkî yên civaka neolotîk di dema 6000 4000 berî zayînê de li kevana Toros Zagrosê xwedî wê giraniyê ne ku bi vedîtinên piştî sedsala şazdemîn yên Ewropayê re dikarin bêne muqayesekirin. Şaristaniya navendî pêşî ji salên çar hezarî berî zayînê ve bi pêşdeçûna bajarê Urukê re li dora vê teknîkê tê avakirin. Mijara bingehîna şerê navbera Xweda Enkî û Xwedawend Înnanayê me yên ji wê dizîne. Li vir têkiliya di navbera serdestiya mêr a bi şaristaniyê re bi pêş dikeve û serdestiya teknolojiyê de tê destnîşankirin. Ev mînak bi xwe jî nîşan dide ka qîmeteke çendîn mezin a hînkirinê ya mîtolojiya Sumer heye. Ji xwe zimanê demê bi mîtolojiyê bar kiriye. Hemin wê weke zimanê roja me ya îro neyê bikaranîn. Şaristaniya Grek Ionia ya li her du peravên Egeyê pêş de diçe, bêguman di nava xelekên zincîra dîrokî de xelekeke girîng e. Di pêşketina civakî de pêngaveke mezin e. Hem di qada zîhnî hem jî di qada pratîkî de alîkariyên xwe gelek hene. Mîrateya di çûn û hatina deryayê de ya ji Fenîkiyan girtî gelekî pêş de biriye. Li peravên Ewropayê xwe li avakirina koloniyên berfireh rakişandiye. Dîsa teknîka nivîsê bi saya mîrateya Fenîkiyan pêş de biriye, di alfabeya roja me ya îro de xwediyê pareke girîng e. Di tevahiya zanistên demê yên têne zanîn de rê li pêşketinên şorişgerane vekiriye. Di felsefeyê de tam şoreşek pêk hatiye. Bi xwedayên Olympusê nuqteya dawî li dema xwedayên Sumeran daniye. Bi Homeros rêwresma destana Gilgamêş derxistiye asta herî bilind. Di warê şano, mîmarî, muzîk û wekî din de rê li pêşketinên şoreşane vekiriye. Bajarên bi heybet hatin avakirin. Di teknîka avayiyên perestgeh, qesr, şano, stadyûm û meclîsan de guhertinên pêk anîn qîmeta xwe ya klasîk hê jî diparêzin. Mirov nikare pêngava wê ya hilberîn û bazirganiyê biçûk bibîne. Pêşketinên endustriyel jî girîng in. Di qada polîtîk de mînakên demokrasiyê yên bibin malê dîrokê pêşkêş kirine. Di çarçoveya şaristaniyê de be jî piştrast kiriye ku demokrasî ji şêweyên din ên rêveberiyê serdestir e. Lê tevî van tesbîtan hemûyan rastiyek heye naguhere, ew jî ew e, qonaxa şaristaniya Grek Îonyayê xelekeke sîstema şaristaniya navendî ya bi Sumeran dest pê kiriye, bereva jî ev tesbît vê yekê piştrast dikin. Wexta ku em di çarçoveya mijara xwe de li şaristaniya Grekê binêrin, em dibînin rola wê ya di çareserkirina pirsgirêkan de, ya rastî para wê ya di pêşdebirina pirsgirêkan de, bi hêsanî em dikarin bibêjin Tu cudahiya wê ya bi kok ji şaristaniyên din nîne. Di serî de demokrasiya Atînayê bi tevahî pêşketinên wê rê li wan vekir, nîşan didin ku wê pirsgirêkên şaristaniya navendî çareser nekirine, berevajî ew girantir kirine. Eger em van rêz bikin, êsîrtiya jinê têra xwe hatiye kûrkirin. Jin ne bi tenê li malê zarokan tîne û weke koleya bi barên herî giran radibe xizmetê ji mêr re dike, tevlîbûna wê ya polîtîka, spor, zanist û rêveberiyê qedexe ye. Jinê dibezînin tevahiya karên giran ên hilberînê. Eflatûn di wê fikrê de ye ku jiyana bi jinê re wê zirarê bide esilzadetiya mêr. Ji ber vê sedemê homoseks zêde bûye. Li derveyî jinê jî koletî gelekî pir û belav bûye. Cara pêşî hejmareke zêde ya koleyan derdikeve holê. Saziya eskeriya bi mûçeyan tê vedîtin. Ne bi tenê alavan, koleyan jî difiroşin derve. Li beramberî vê, çîneke efendiyan a herî kurtêlxur çêbû. Têgîna arîstokrasiyê pêk tê. Qada civakî bi hêmanên civakî yên kurtêlxur tijî bûne. Beşên herî nêzî çîna bûrjûwayê berhemên şaristaniya girek in. Bi kurtî, li pirsgirêkên qada civakî yên nû zêde bûne û yên kevn jî bi awayekî hê zêdetir giranbûyî dewam kirine. Di pêşketina avakirina bajar de bûne xwedî heybetekê, bajar şêweyekî avahiyê yê organîk bi dest xistiye. Lê ev pêşketin di berdêla girankirina pirsgirêkên civakî de pêk anîne. Avahiyên zîgûrat û piramîdan mîna ku veqetiyane parçeyan û di bejna çiyan de dubare bûne. Çawa ku qonaxa yekemîn a bajaran ji avahiyên perestgehan û qetên bi ser ve pêk hatibe, qonaxa duyemîn jî bi kelheyên hundir û bircên yekemîn û duyemîn ên qûntara wan hatibe temsîlkirin, di qonaxa sêyemîn de ev dabeş têne rakirin û qetên nû bi ser ve têne kirin û bi vî awayî dewlemendî û heybeta mekanî tê bidestxistin. Bi mezinbûna yekdestdariyê re paralel pêşketinek heye. Bi vê pirsgirêk çareser nabin, bêtir têne mezinkirin. Artêşa koleyan ji berê qat bi qat bihuriye. Wekî din jî koleyên bêkar pêk hatine. Cara pêşî ye ku mirov xwe ev çend rewşeke bêqîmet de dibînin. Ji vê girantir pirsgirêka civakî nabe. Sîstema bêkaran biafirîne ya herî xeddar û zalim e. Mirov mezinbûneke bi heman rengî li cem amûrên desthilatdarî û dewletê jî dikare bibîne. Desthilatdariyê ji qatên jor ber bi qatên jêr ve dagirkeriya xwe mezin kiriye. Zêdegaviya dewletê ya di fetisandina polîtîkayê û hukimkirina civakê de pêş de çûye. Burokrasiya dewletê pêk hatiye. Çîna eskerî cihêwaziya xwe daye qebûlkirin. Bi awayekî giştî otorîteya desthilatdariyê ya li ser jin, zarok, ciwan, kole, gundî, zenaetkaran ên di nava civakê de zêde bûye. Aliyê herî xemgîn ê demokrasiya Atînayê ew e, bi awayekî pir eşkere xilasbûna polîtîkayê li hemberî dewletê raxistiye pêş çavan. Rêûresma demokratîk civakî di mînaka Atînayê de mîna ku bi destê arîstokratan nefesa xwe ya dawiyê daye. Bi her halî dersa herî girîng a divê em ji demokrasiya Atînayê bigirin ev e. Yekdestdariya şaristaniya Romayê salên 750 berî Zayînê, 500 piştî Zayînê, di çarçoveya dewama rêûresma Îonya û yekparebûna wê ya hundir de ye. Fena mînakên ji nîvgiravekê veguhestine yeka din. Xisûsa herî girîng a mirov dikare bibêje, eger Grekî dema zarokatî û ciwantiya vê şaristaniyê bin, Roma jî dema stewîn û kaltiya wê ye. Cara pêşî zanîbûn ku yên ji rojhilat girtine li dijî rojhilat bi serdestbûnê bi şêwazekî dawerivînin hinavê xwe û sentez bikin. Serketina Romayê ew e, di berdêla beşekî Ewropayê bi awayekî bêrehm dagir bibe û were kolînîkirin, karîbû tevlî şaristaniyê bike. Ji bilî vê, Roma ji her alî ve pîvanên zêde mezinbûyî yên girekê îfade dike. Ji aliyê bajar, çîn û desthilatdariyê ve gelekî mezin bûye. Ji qraliyeta arîstokratîk ber bi komarê ve, ji wir ve jî xwe gihandiye împaratoriya di dîrokê de herî bihêz û berfireh. Şêwazê jiyanê yê Romayê li her deverê bûye mode. Arîstokrasiya wê mîna modernîteya me ya îro hêza diyarker a hemdemiyê ye. Arîstokratiya kurtêlxwir û proleterya lumpen ango sûte û tolas sembola pirsgirêkên harbûyî û bitirbûyî yê Romayê ye. Mirov ji dema Romayê re dikare bibêje ew dem e ku pirsgirêka civakî derketiye asta herî jor. Di vê de tiştekî mirov matmayî bihêle nîne. Di navbera yekdestdariya şaristaniya navendî ya kumulatîf mezin dibe û pirsgirêkên binyewî yên wê rê lê vekirî û mezinbûyî de têkiliyeke yekser heye. Partiya Xirîstiyantiyê ya xizanan û qebîleyên barbar bû tevî cezakirinên xeternak ên Romayê weke lehiyê bi ser Romayê de diçûn. Ev dihat wê maneyê ku pirsgirêk mîna hêzeke fizîkî benda li pêşiya xwe diteqand radikir. Eşkere ye ku barbarê rastî Roma ye û hilweşîna wê ji ber pirsgirêkên civakî bû ku wê hem ji derve û hem jî ji hundir ve weke dêwan mezin kiribûn. Di şexsê Romayê de bi tenê bajar desthilatdarî û arîstokrasiya Romayê xira nebûye. Xirabûna Romayê di heman demê de xirabûna sîstema dinyayê ye ku bi çîroka bajarê Urukê serhatiya şaristaniyê dest pê dike û xwedî karektera navend hawîrdor, reqabet, hegemonya, bilindbûn daketinê ye. Pirsgirêkên ku dijbertiya civakê ya sîstemê di rû û şexsê Romayê de bû sedema wan û berxwedanên hundir û yên derve yên li dijî sîstemê, dawî li demeke herî barbar a sîstemê anîn.